Li Amedê piştî ku sendûq hatin girtin û deng ji bo saziyê hilbijartinê hatin birin, xelkê Amedê herikî ber saziyê hilbijartinê ya Amedê. Ji vê saetê pê de hêdî encamên destpêkê hatin û hate dîtin ku HDP ji benda sadî 10 derbas dibe. Xelkê Amedê jî bi alên HDP û Kurdistanê daketin koçe û kolanên Amedê. Çi bêjin da ya bibîne besemera. Her bir şey HDP, her bir şey Kürdistan, her bir şey Amed. Her bir şey Amed. Mala xwedî ve her bir şey Amed. İnşallah teveki halka merser xêrê be. Em savaşê nexwazin artık barış be. Hilbijartinên parlamentoyê yên Amedê ji aliyê çapemeniyên biyanî ve jî ji nêz ve hatin şopandin û derbasbûna HDP ya ji bendê girîng hate dîtin. Ji hepatiyên li Tirkiye bi piranî HDP ji bo mafên etnîtîsê têkoşîn dike. Mesela Kurdan, Alevi, Ezîdan, Armenî ve em ji aniha nikarin bibêjin roja HDP li meclîsa çawa be. Lê li gorî min ji bo demokrasiya Tirkiye gelek hêşaye. Li gorî encamên hîn wek fermî nehatine belavkirin, li Amedê HDP 10 parlamenteran û AK Partî jî parlamenterek derdixe. Piştî ku encamên destpêkê yên hilbijartinê parlamentoyê diyar bûn, Amedî ketin nav kuçe û kolan û cehdeyên Amedê û dest bi pîrozbahiyan kirin. Bayrûksel, Rûdaw, Amed.